Ezbenî ev der gundekî Mûşê ye. Li deşta Mûşê gundekî ye. Em di malekî de ne. Hûn ê bêjin yanî temam tu di malekî de çi mesele çi ye? Lê piştî ku ez niha meselê ji we re qiset bikim bidime nîşanê we dê hûn bêjin Allah Allah tiştê wiha jî heye. Odekî jûrekî gund de hûn dibînin normal malekî ye û li vê derê kef. Kefekî û tendûrekî wiha di erdê de wek ku hûn dibînin. Kefekî ye wek kefa sabûnê ye. Kefekî ye lê belê vî kefê bidime alî ev e avekî ye. Avekî cemidî ye. Oha. Ecêb. Lê belê bi qebiqawî ye. Deng tê we ne? Ka guh bidire. Avekî ye. Hindek wiha bêhna germa ve ku dibêjin bêhnekî ku di van avgerman de çêdibe hindek bêhnekî bi wê rengê heye. Avekî ye. Lê taybetiya vê avê heye. Ez bime nîşanê we. Ev av aveke ne ji rêzê ye. Ev av aveke ecêb e. Ji ber ku ev ava cemidî çi tê serî û dime nîşanê we. Ka wê hestê bidey min. Heste ye eva çaxmaq e. Xwe bidime paş. Belê. Wek we dît ku ev av agir pê ket. Ev 50 sal e berê ku sondaj li vê gundê hatiye dayîn, di bin vê gundê de piştê vê sondajê ev ava cemidî derketiye. Gundî şa bûne gotina wela me ji xwe re av dît. Lê ev av bi xwe re vê kefê derxistiye, daîma wiha biqebiqewiye û her wisa wek hûn dibînin ev awha her tim dişewite. Min vemirand. Agirê wî tafiya, agirê wî vemirî, lê belê wek hûn dibînin anha ev kef zêde dibe. Ka wê hesteyê bîne? Yanî ev kefa vê avê ye ku agir pê dikeve. Lê binêrin. Allah! Vay babo! Yanî ku avekî bidine ser beroşekî, avekî bidine ser sîtilekî ku bikele lê avekî nebûye awê. Hene eger ku germ bûye ji xwe min nedikariye destê xwe bixista vê avê. Lê ev av avekî cemidî hema wek ava adetî avekî cemidî ye lê wextê ku dertê ev kef dertê serê û ev kef dişewite. 50 sal e ev tendûr venemiriye û 50 sal e ev tendûr berdewam e û ava wî dişewite. Kerem kin. Yanî wextê ku hûn bixwazin vê agirê ditefînin, vedimirînin, wextê ku hûn dixwazin vê avê ew hat şewitînin. Destê xwe xwe nav agirê. Jixwe em dizanin ku deşta Mûşê ye, em dizanin ku welatê Serhedê welatê berf û cemedê ye, seqemê ye, welatekî sar û sermayê ye. Zivistanê xwe pê germ dikin, her wisa havînê jî sal 12 meh xwarina xwe û vexwarina xwe, çaya xwe li ser vê agirê çêdikin. Yokan ka dane ser. Wek bînin temaşevanên ezîz, ev e bû kuçkekî ku ti car agirê wî venamre. Di zivistanê de ji bo germahiyê, her wisa ji bo ava germ, ji bo çêkirina xwarinê, ji bo çêkirina vexwarinê, ji bo çêkirina çay û qehwe her tişt li ser vê tendûrê çêdibe.